Dayika Gülten Topçu her roj ji kampa Xubaxşan a li navçeya Defneya hatayê. Bihêvî û bendewariya ku kurê wê Eliyê dibin kavilên ertêjê de maye bêdîtin birêdikeve û diçe ser kavilên mala xwe. Sandım ki gelip göreceğim seni burada ya oğlum, ya Habib, ya Gale, ya Abne, ya çiçeğim. Di şeva ertêja şeşê Sibatê da kurê Dayika Gülten Eliyê 25 salî bi tenê li malê bûye. Böyle mi kaderi yaşıyoruz? Ayrıldık öyle güzel bir şekilde. Berî erdheş çê bibe bi telefonê ez bi kurê xwe re axivîm. Wekî ku me îdî hev nedîtiba me xatir ji hev dixwast. Ax, kayanê me yê hev bidîta, ka em ê hev bibînin. Soz da min, got em ê hevdî bibînin. Min serî li her cihê da. Lê mixabin, tîman piştî 12 rojan hatin kavil kolandin. Dayika Gülten Topçu ev 18 rojin ku li kolana Söğütlü ya taxa Armutluya Antakya'yı li ber kavilên xaniyê xwe li benda derxistina cinazeyê kurê xwe Eliyê. Ne kadar zalim kader, ah. Ah benim oğlum nerede? Nerede benim oğlum? Nerede ya Allah? Zamanında gelseydiler olmaz mıydı? Gerd wextê xwe de bihatan, mawê wiha bibûwa, kurê min sax bû. Wê bihata dîtin, lê me nexistin şîna mirovan. Bi me re eleqdar nebûn, nehatin hewara me. Qet qîmeta canê mirovan tune ye. Ma canê mirovan ev qasî erzan e, bila kurê min bibînin. Qey ez pir tiştan dixwazim, heta niha ji bo min tiştek nekirine. Qet nebe bila niha kurê min bibînin. Kim acaba kim? Li bajarê Antakya'yê û li heremên din ên ertêjê wek Dayika Gülten bi sedan belkî bi hezaran dayik û bav di nav tax, kolan û xaniyên wêrane û kabilbûyî da li benda derxistina zarok û kesûkarên xwe ne da karibin şîna xwe bigirin. Ömer Sönmez, Rûdaw, Hatay.